Ji ber ku hinekî şer li herêma Şehbayê navbera Hêza Sûriya Demokratîk û rêxistina DAIŞ'ê rawestiye, em dikarîn bigihîştina xala dawî li hember rêxistina DAIŞ'ê li gundê Herbilê. Vê xala bi navê Motitnên yan jî Mirin Dudu. Ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê her tim hewl didin vedizînî herêmê bikin. Her wiha bi hemû cureyên çekan her tevgerekê li vê derê armanc dikin. Taban em gidiya dibînin em ew nokin. Çend gotin cem ev derê me heq cûnî gîne em derketin. Yani em pê nehesin dizi tê me der. Bî musafaha tişt donkî. Ev derê de mokînak tim mokînak derê tişkî xwe tim hember me ye. Ke dibînin tim xwe me sêr dikin. Dibînin ke tişkî şoş dibin tênin dovên me. Şervanên Eniya Kurdan yên girêdayî Hêza Sûriya Demokratîk li vê xalê bi cih dibin. Her tim hişyar in. Li nêzî mirinê jiyan dikin. Tevî wê moralên xwe gelek bilind in. Hêviyên bi serkeftinê li dijî rêxistina DAIŞ'ê her tim di bala wan de ye. Her bil derî wê de ye. Yek caro tên keşfê xwe dikin em dovêrê. Tên nov zeytûn û viderê serî doro ve vi neqlê dudiyê tên. Ma em li gundiyo dixin der û direvin derin. Her bil derî wê de ye. Em hoşê viderê. 3.4 gund gundiyo viderê hene. Û şola nêzîk der em ê gundiyo ew bikin em. Tevî ku hemleya Hêza Sûriya Demokratîk li Minbicê û Reqayê berdewam e. Li vê derê li herêma Şehbayê niha şer rawestiye navbera Hêza Qesedê û rêxistina DAIŞ'ê. Li nuqta dawî yê bi navê Motitnên ya Hêza Sûriya Demokratîk navbera wan û rêxistina DAIŞ'ê. Emîne Misto, Dengê Amerîka.